Xuda ê her kesî ye. Li ber çopê penaberek dît. Min bawer e heft heşt salî bû. Lingê wî de gorekek tune bû. Cilê wî tev qetiya bû. Min navê wî pirsî, got navê min Welat e. Lê nizanî bû pê welat e. Min got ev çi hal e? Got mala me xirab kirin, gundê me talan kirin. Got derd ê me ye, qehr ê me ye. Kul ê me ye, zilm ê me ye. Got tiştek nabe, Xuda jî ê me ye. Lê nizanî bû, Xuda ê her kesî ye.